Selahaddîn Yildirim, Doğru Haber. Serfirazî ne meseleya îmkanê, meseleya îmanê ye. Êrîşên hovane û wehşiyên li ser Xezzeyê ketin meha sêyemîn. Xezzeya ku rastî êrîş û bombardûmaneke ku di dîrok û tarîxa cîhanê de qet nehatibû dîtin li ber xwe dide û înşellah di demek nêz de ew ê serkeftinê bi dest bixe. Helbet hêza eskerî, aborî û îqtîsadî ya rejima qatila siyonîst û îmkanên madî yên berxwedana Filistînê nayên ber hev û nayên qiyaskirin. Lê belê tevî hêz û piştevaniya eskeriya mezin li pişt wan e jî, siyonîst wê negihêjin ti armanca xwe. Belê, ferqeke mezin di navbera îmkanên leşkerî û aborî yên her du aliyan de heye. Lê belê, piştî tofana Aqsayê em carek din hîn bûn ku fikra ku wê bi îmkanên aborî û îqtîsadî serkeftin were bidestxistin xelet û şaş e. Tofana Aqsayê carek din ji me re îsbat kir ku serkeftin û serfirazî mijara bawerî, israr, wêrekî û cesaretiyê ye. Her kes dizane ku piraniya leşkerên siyonîst di nav krîzê de ne û naxwazin şer bikin. Hin ji dost û alîkarên siyonîstan ên rojavayî ku ev rewşa şebekeya siyonîst fêm kirin, gav bi gav dest bi guhertina helwest û tewrên xwe kirin. Siyonîstan û piştgirên wan hesab kirin ku xelkê Xezzeyê wê ji bajêr yanî ji Xezzeyê derkevin û berxwedana îslamî di demek kin de têk biçe û mexlûb bibe. Çeteyên qatil hesab dikirin ku her carê bi tehdîtan wê Filistîniyan bitirsînin. Heyhat! Ma kî digare gel û xelqê ku 75 sal in di şer de ye, berxwedêrên wan di du mehan de dev jê berxwedanê berdin? Niha hemû cîhan vê rastiyê dizane. Ger bi têrayê çek û sîlehên berxwedana Îslamî hebûya, di mehek, du mehan de tiştek bi navê Îsraîl nedima. Înşellah dema ku ev rastî pêk were ne dûr e. Ger ne îro, sibe, ger ne sibe, roja din. Rojên ku xwîna bindest û mezlûman bi dawî bibe û bêtirs li axa xwe bijîn pir nêzîk in. Belê, gel û xelqê Filistînê di demek pir dijwar re derbas dibin. Ev rastiyek e. Lê belê ev xelqê ku ji dil bawer dike ku dem û wexta herî tarî ya herî nêza sibê ye, ev xelq hem ji dijminên xwe û him jî ji wan kesên ku dost dihesibînin rastî derbe û xiyanetên herî mezin hatiye. Ne hewce ye ku rewşa kesên ku wê piştgiriyê bidin Filistîn û berxwedana wê ya îslamî bê îzahkirin. Lewra siltanên erebên derdorê jî derheqê dijminantiya berxwedanê de ji Îsraîlê ne kêmtir in. Mixabin rewşên ji Îsraîl jî xerabtir hene. Hinek kes jî şovben û qeşmertiya xwe didomînin. Weka mîsala dibêjin bila xelq me di camiya de bibînin, xwe dikin çavên dost û hevalan. Yanî riyakarî û dirûtiyê dikin. Xezze ev du mehe di nava xwînê de ye. Carinan hin kes jî wisa dibêjin, Îsraîl ev Hamas ji holê rakirina û em jî xelas bibana û me rehet bikirana. Înşellah ev koma xayînên ku bi xerabî û îxtîlafan rehmê li pêşiyên xwe dixwînin li ber şebekeya siyonîstên qetlîamker bi ser bela xwe ve bibin û înşellah bikevin çala ku bi xwe kolane. Dema ku eskerên Qessam û hemû komên din ên berxwedêr her roj berxwedana xwe xurttir û berfirehtir bikin, em ê bibînin ku şeytanê mezin Emrîka jî ku piştgiriya xwe ya dide siyonîst wê helwesta xwe biguherîne. Lewra tenê muqedesatek vê dewletê heye, ew jî berjewendî û menfeetên wan e. Çima wê piştgiriyê bidin şebekeya ku bi artêşek ewqas bêkêmasî û tirsoneke ku nikare menfeetên xwe li herêmê biparêze? Dewletên emperyalîst dixwazin ku kûçikên wan ên hilbijartî jêhatî bin, yan jî ew ê dev ji wî berdin û kûçikekê din bibînin. Bi kurtasî hevalên wan berjewendî û menfeetên wan bi xwe ne. Tofana Aqsayê serfiraziya îmanê ye, serfiraziya xelqê ku sekna xwe xira nekirine. Destana egîdên ku hêj di rêya xwe de dimeşine. Ew kes zanin ku kilîda serfiraziyê, xalibiyetê, mu'minên ku bi heqîqî îman kirinin. Ayetê kerîme wiha ferman dike. Ey kesên bawermend! Sebir bikin, di sebrê de dijminên xwe derbas bikin, amade û hişyar bibin, bêîtaetiyê ji Xwedê re nekin ku rizgar û xelas bibin.